Navê min Hêvîn e, ez endama aboriya jin im a Kongreya Star. Ji bo çarê Nîsanê gelek heval li hevdu kom bûn li gundê Siftekê Baxçe Soreketî. 80 dar hate çandin ji ber ku çarê Nîsanê Rêbertî girêdayê xwe zêdetir li şînatî de bû û çarê Nîsanê em Rêberê Rêberan pîroz dikin. Rojbûna Rêber Apo ne rojbûna wî tenê ye, rojbûna tevahî mirovahiyê ye. Ê jin taybet hevalê jin wek qas fikr û felsefa Rêber Apo ser dimeşin û heya gihîştina vê astê. Xunav Xelîl xebatê qada civakî ya Kongra Star ji xwe tu dizanin rojbûna Rêber Apo nêzik maye. Çarî Nîsanê di sala 1949 de Rêber Apo li gundê Amarê hate dinyayê. Em jî rojbûna Rêber Apo di serî de li Rêber Apo, li hemû gerîlayên serê çiyan, li hemû gelê Kurd û li hemû şehîdên Tevgera Azadiyê em pîroz dikin. Ji xwe jî rojbûna Rêber Apo em wek rojeke kesayetî lê mêze nakin. Ji ber ku rojbûna Rêber Apo rojbûnekî dîrokî ye. Yanî roja xwe rojekî dîrokî ye ji bo tevahî gelê Kurd. Bi fikr û felsefeya xwe Rêber Apo rastî karibû bandorekî li ser tevahî dinyayê bike. Karibû di fikr û felsefeya xwe de bi taybet jî di projeya Netewa Demokratîk de ji gelan re diyar bike wekhevî, edalet, azadî wê çawa her însan, her mukewin, her gel bi çanda xwe, bi zimanê xwe karibe jiyan bike. Ji bo xelaskirina civakan û tevayî dinyayê ji desthilatdarî, Rêber Apo ji me re riya demokratiyê da nîşandan. Bi taybet jî rastî ji bo jin, Rêber Apo ji bo me Tiştekî pir girîng e ji ber ku wî xeta jina azad ji me re da diyarkirin em jî li gor wê ta vê deqê jî xebatên xwe û tekoşîna xwe bi wî şêwazî berdewam dikin. Ji xwe îro jî wekî dibînin vê derê me xwest em daran biçînin ji ber ku Rêber Apo jî rastî pir ji çandina daran ji xwezaya paqij hez dikir û di sîstema rêveberiya xweser de jî bendekî esasî li gor paradîgma Rêber Apo ekolojî ye. Fe me jî xwest bi riya parastina ekolojî bi taybet Bi riya çandina daran bi rastî em dizanin xweza bi giştî paqijî dibe, xweşî dibe, hewayekî xweş di nava xwezayê de çêdibe. Me jî xwest bi riya çandina daran em rojbûna wî pîroz bikin û wî bînin bîra xwe.